Li dûmayîka heftiya borî Wezareta Samanên Siruştî ya Hikûmeta Herêmê raporteka taybet ya firotina neftê li heyva Eylûla borî belav kiriye û tê de hatiye, Hikûmeta Herêmê heyva borî bermîleka neftê bi 36 dolar û 10 sentan firotiye û koma dahatî jî 611 milyon û 764,928 dolar bûyne. Piştî dana pareyê kompaniyên beremînana neftê û dana qer û parê petrodolar bi tenê 347 milyon û 614,969 dolar bû mayne. Hevdem belavkirina amara nefta firotiya heyva Eylûlê ji layê Wezareta Samanên Siruştî di demekî de Wezareta Nefta Iraqê li ser hinartina neftê û dahatî ragihand bû bermîleka neftê bi 38 dolar û 89 senta firotiye û koma dahatî jî 3 milyar û 822 milyon û 286 hezar dolar bûyne. Hevdem li dîv pêdaçûneka şîkariya kanalê esmaniyê gelê Kurdistan bi tenê li firotina nefta heyva borî de hikûmeta Herêmê kêmtir ji 47 milyon û 274 hezar dolar hevber kirin di gel Bexda firotiye û di nûke jî de eger jî diyar nînin û ji layê Wezareta Samanên Siruştî ve jî nehatiye ronkirin. Her derbarê dûsa wiza Iraqê Wezîrê Nefta Iraqê daxwaza zêdekirina astê beremînana neftê û gazê diketin û pêşbînî jî diketin. Yedeka Iraqê bigehîte 250 milyard bermîlan. Wezîrê Nefta Iraqê di çarçovê kombûnekê de di gel kompaniya nefta başûr ragihand bû. Kertê wiza xudan şiyaneka geleka baş e û dişêtin di vî biyavî de destkeftên mezin dest xwe ve bînîtin. Dûpat jî kir li dîfwê plan û armanca Wezareta Neftê danay bo sala 2016 û 2017 kar bû zêdekirina beremînana neftê û gazê diket. Her derbarê çarenivîsê bihayê neftê ku nûke roj bi rojê di bilindbûnê de Sinduqa Nêvdewletiya Parey aşkira diket. Bi egerê vejandina bihayê neftê pêşbînî tête kirin kurtînana budceyê welatên Erebî ji 1 trilyon dolar bo 765 milyon dolaran kêm biketin. Hevdem kêmbûna wê kurtînanê jî di demekî de heyva borî Sinduqa Nêvdewletî pêşbînî kiribû ku bi egerê erzanbûna bihayê neftê kurtînana budceyê sala 2016 yên welatên Kendavî bigehîte bilindtirîn ast û ji 1 trilyon dolaran derbaz bibîtin.